Helwa Silêman Eyûb ji Xerdibis gundê rastî Serêkaniyê. Heya wilo qediya jî em derneketin. Bes go gihan gundê dora we ca em derket. Gelek bûn hicûm kirin go va ketinênê qiyametik bûn em jî derketin. Me re xwe distirîn ma. Şer yanî baş bûn. Ewlayê gelek bûn bes vê taliyê yanî 20 mal hebûn. Baş bû, xweş bû. Ma go wa dikujin, wa şer jê dikin, wa dixetifîn ji bo pera. Hema çi tiştî heyî dikin bê xwediya. Hema înşallah dinya xweş bi xêr û silamet ev xergîz vegerin gundê xwe bi xêr û xweşî. Silêman Eyûb Hemed. Em ji Xerbet Dibisin tavê Til Temir, 15 kîlometr in dûrî Xerbet Til Temir in û ev 65 salên me em li wê dekê esasê xwe di bav û kala li wê de kirî û em li wê dekê mane û erdê me milk e û ê di gundê em giştik merivê hevdû ne. Hinek çûn Hesekê, hinek li Qamişlo, hinek her hinek bi Xwedê çûn cîkê de. Xwedê ê min li wê dekê 335 e. Xwedê em çar xort in û sê keç in. Gundê me giştik kurmanc in û giştik merivê hevdû ne, te nas kir. Em pêşeş gund wê dekê giştik kurmanc in, bes ji xeyrî dûrî me şixulê 5 kîlometr ereb in. Ew jî birayê me ne û ew jî kurd bin, ereb bin, mesîh bin, ermenî bin, giştik em yek in. Ev Xwedê giya nêzîkî me şixulê du kîlometr, me dê hew çêbû, mecal çênebû. Ez û zarê xwe em hatin vê dekê, lawkê xaltîka min û xwe em jî li vê dekê yî. Teyareyê li Salihiyê xist, ji xwe em hemû karî bû. Nêzîkî me şixulê sê kîlometr li Salihiyê. Teyarê derkê lê xist û bû şixul giran bû. Ne em tabeyê gund em kişî hevdûn meşiya. Xwedê me hûnî me pezê xwe anî û zarokê xwe êdî kiştik mar kiştik çûyê te me nedîtiye ha bes camêrên ez a hezira tabieyên dostê merivin dibê kiştik çûyê. Xwedê me çandiniya xwe dikir û pezê me jî hebû elhemdulillah şixul maşî bû elhemdulillah. Xwedê em em ne bi hacetê tişkî nirxînî rehma Xwedê û camêra texsîr nakin gund jî û meriv jî û heval jî û elhemdulillah va camêra jî xenî dan me mala we ava. Navê min Nûra ye, qîza Mihemed Emîn. Erdê me hebû, milkê me hebû, heywankê me hebû. Em ji xwe diayîşîn, me nizanîbû dinya di kur de rit kur tê. Bes ba çend salan gelkî di wî nacê mayî. Ba xerabê ku ketin dinyê. Ne Xwedê nas dikin, ne ebda nas dikin. Xwedê law em reviyan, em ji gund reviyan roja ku em reviyan jî me kir nekir bavê wan mer derneket. Em çi qeysî giriyan negiriyan me got bi serê xelkê jê dikin got Xwedê ji gundê xwe dernakevin. Piştî ku em hatin jî bi çar roja û li gund ma dî ku xelk giştê nema zarwê me çûne û anîn û hat. Ê hingî qala wan dikir em gelekî tirsiyan wele ê me ez nexweş ketim eym tûtî. Û ca niha elhemdulillah vî vî camêrî xanî da me em ewilî cemala metkawan man. Qederê mehkê em jî 15 roja 20 roja man cem metkawan. Elhemdulillah mala te wan ave. Xwedê camêra texsîr nekirin ji me re radanîn ji me re. Û elhemdulillah layî. Ê wele law hîn hîn kalkê û kalkê wan li gund bûn. Em giş li gund bûn. Û bavê wan jî ewilî kir nekir me got em ê ji gund rabin çûn got na wele gundê me xweş em ji gund ranabin. Ê bavê min û ê kalkê min û em ranabin ji gundê xwe. Û gundê me yî û em gundê xwe melek daîşin milkê me li wir e. Çi tirsiyan got serê xelkê jê dikin, got cumî wa dikin, got serê wa jê dikin û dirin malê wan dibin û dirin. Ê wela me mal hiştî ca birin nebirin jî ji qelayî tiştê em dibihîzin dibê tiştê nehiştine. Dibê ê got birine û ê got şewitandine mazot birine agir berra di bermîlê me yî sîtêrê me yî mazotê dane. Cihê me li wir bû herdûxanî me hesabê kulekê xwe kiribû me hesabê çandiniya xwe kiribû. Cihê me her du hundirê me tije cih bû. Têrê me û mala me giş ma. Me tiştik bi xwe re neanî. Em tena zarokê xwe û em derketin. Em ji gogahanê vê de em ji tirsa reviyan em derketin. Ma çilo naxwazin rol me sal e. Wala em dê qey em di hewseyê de nin vê de. Erê xweş elhemdulillah em nabê nexweş e. Ji ber nava çeta de wî xweş e. Her kes warê wî xweş e. Dixwazin law ma kî mala kê nexwaz veger mala xwe. Xwedê ez vê qey saleke li vir im. Wala em ecêb dibînin ku dey nakin ev beledê mezin û ê Ewropa û dewletê mezin û va reîsê xurt ku pêr dey nakin û dîfaa me feqîra nakin. Ma me çi kiriye? Em li malê xwe bûn, em li hundirê xwe bûn. Hayê me ji tişkî tune bû, me dîcakê girtin me. Ketin gundê me de û ketin gundê tenişta me de, Dawidiyê, Ezîziyê tew tiştê nehiştine û teyara û lê xistin. Me Ezîza Silêman Eyûb, Xwedê gava em ji gundê xwe derketin, em gelekî aciz bûn. Kesik naxwaze ji gundê xwe û ji welatê xwe biqere. Bi Xwedê gelek yanî zehmet e. Heya zor li me nehat em derneketin. Bi Xwedê got giyan Salihiyê ew jî em derketin. Yanî hew çêbû. Û bi Xwedê ehsasê me yanî gelekî baş bû wexta em di gundê xwe de bûn. Bes hatin hew çêbû em derketin. Em dîsa li cihê xwe ne û li welatê xwe ne. Ji berê got em derkevin. Elhemdulillah înşallah em dixwazin em vegerin cihê xwe û Yanî cê me jî vêr xweş e bes cê me ro xweştir me ro li gundê cê ku em eyşînê cê warê me yê berê xweştir bû.